Belê bînên hêja xweştivî ev deme bi xêr û xweşî bitin û ciwantir rêz û silav li hev hemiya bin. Kerem kin gel xelekeka dî ji bernamê heye bernamê ji Şangul hêvî darin bo bedêt me vê carê jî bi dilê hebin û mifakê baş bi xwe ji werbigirin. Her xelekeke de em corekê şînkatî denên ya sînko ev şînkatiyê ber sîbirê aniyê ber hetavê ye. Xwedankirina wî bi çi reng e, çawa dihête dana di nav malê de bi çi şêwe dihête zêdekirin. Ev rêke jî me şînkatiyek jê hilbijartiye li gelek mala li gelek ciha me dîtî kîle di nav jorê de bi rastî. Lewma ev rêke ev şînkatiye me bi hewe jê hilbijart ku da bizanî kanê ev şînkatiye li kî cihî dihête danan bi diristayî. Ew jî şînkatiyeke dibêjinê kuriya pişîkê anku zêl il qit. Ev corê şînkatî dibêjinê kuriya pişîkê anku zêl il qit. Li vê rêkê kerem bê seh keynê ev corê şînkatî şînkatiyekê can e bi rastî şînkatiyeke nazik e. Keskatiyeke gelekê can detin di nav balkona de an cihên ronahiyeka baş lê hebît nêzîkî pencera bît nav malê de. Li gelek ciha bi rastî dê sekenî xelkekê me di qesta gulxana ketin û dê bêjtin dê seketê hindek curên gulayê teyn di wan curên gula kirî di bedkete di nav malê de pîç rengekî pisyar neketin kanê ev curê şînkatî bi diristahiyê kîş cihiye heta ve sîber e. Ev jî yek ji wan şînkatiya me got gelek mala li gelek ciha me dîtî kîle di nav jorê de. Di mawekê gelek kurd da dê bes berê xwe deynê wek zeratiyek dê keftê. Ev zeratî evî curê şînkatî ne sarma ye. Ev curê şînkatî hindî sarma li nike evî şînkatî hebîtin bawer ke niyê pêze. Bes demê bîte werzê havînê û tu dikeve nav malê de li vê rêkê dê sehkeynê zeratiyek dê kefte di nav de û piştî ku dê zeratî pê veçîtin û dê belkî di xwe zerke tu werîn tu çeqê wî dê berev hişbûnê veçîtin. Ev bara pitiriya wê di nav mala de li vê rêkê heker em bê sehkeynê di nav malê me de ev corê şînkatî vî rengî lê têtin. Lewma em dibêjin corên şînkatiya li ber sîberê li ber hetavê, lewma em bêjin nîv sîber, nîv hetav, nîv ronahî, nîv tarî ku ev şînkatiye bi şêweyeke dirist bête danan di nav jora de. Ev şînkatiya dibêjinê zêl el qet an ku kuriya pişîkê şînkatiyê te bi hêz e bi rastî di nav jora de heger cihekê ronahiyeka baş lê hebîtin. An ku vêrêkê ez vî şînkatî rakem bem dan me du mahîka jora çênabîtim. Ez dame nîveka jora li vî cihê jî çênabîtin. Cihê evî şînkatî heke ez bo dilê xwe bem dame et nav malê de vêtin ez dame nêzîkî pencerekê. Pencerek bîtin ku ev zanim li vêrêkê dê ronahî lê detin. Ronahiyeka baş. Ne ronahiyeka sivik, ronahiyeka baş bîtin. An li vêrêkê em şên tiştekî dî bîjine hejin kerên gula ku pişên evî şînkatî eko tên xudan dikin. Rojê demjimêreke an du demjimêra ez dan me ji derve. Dan me ji derve cihekê sîber bît bes ez bizanim germatiyeka hetavê çîtê. Ronahiyeka hetavê di lê detin ku nesojît ew jî. Li vêrêkê tiştekê dî jî bijîn. Heker hat û me dana et nav ber pencerê nav jorê da. Ev şînkatiye dê nazik bît. Anko ne vî şêwey bît. Vî şêwey ku bijîn yê şidiyay. Vî şêwey ku bijîn şînkatî dê şidiyay bît. Darê wî dê yê req bîtin. Heker hat û min eve dana jore li ber pencerkê ev taye heker dirêjahiya evî tay 10 sentîm bin dê 10 sentîma de diristahî bes dê yê zirav û dirêj bît. Anko bi şêwekê dirist xwe kemil naket û veketin. Yani gelek şînkatî me yê heyt nav malê de. Em dê bêjin yê ber hetavê a nîv sîber a nîv hetav hejê kerên gula dê bedkete nav jorê de. Dê quwetê ket. Şînkatî me gelekê heyt nav malê de dê sekeynê de quwetê ket. Bes dê hêzeka çawa ketin dê tayxo zirav û dirêj ketin. Yani li vêrêkê dibû me diyar ket ev şînkatiye bi xwe yê dibêjî te yê dibêjtin ez neyê vî cihî me ez yê ber hetavê me lewa bi diristahî tayxo kamil naket û veketin. Bike ve hekerem beyn hejê kerin gula ev şînkatiye hebîtin û kirbînet nav malê de dê sekeyne van çeqet wa ev çeqet detin dê zirav û dirêj bîtin. Li vê rêkê dibime miteferrîqat kevnet nabeyna belga de. Yani hekar hat û zirav û dirêj bû ev taye dil cihê xwe det bes ev taye nîvekê dê gelekê dirêj bît anku vî şêwey yê tijî nabîtin. Yani vî şêwey tijî nabîtin. Lewma em dibêjîn ev curê şînkatiya el cihên ronahiyeka baş lê hebît bête danan. Li vê rêke tiştekê dijî gelek cara me dîtî it nav mala de. Me gelek cara em bijîn ev şînkatiyê qezim anku evêt nizim. Heger şînkatiyê bilind me hebît nav malê de em şên bînîn eva li dûrmandûrê vî şêwe heke me hebîtin. Em bînîn eva bînîm keyne binê evî qafkî de. Li vê rêkê em keyne binê eva qafka de ku remil vê rêkê bo me beyan neket. Hindek şînkatiyê teym kêr evî cihî ên, hindek şînkatî de heyb kêr evî cihî nayêtin. Yani hemî tişta ez neşêm kar bînim ku ez rabim bêjim bînim dê ke me binê evî qafkê de. Ez mesela em dibêjin ev e gula mîna ye. Mîna guleka berhetavî ye. Ez neşêm bînim ke me di nav evê de ez bidan me ber sîberê. An ku gelek caran nav mala de hejêkerên gula hes dikin. Rastî tiştekê can e jî mirov remla qafkî berzeketin bes pelîtin şînkatî û serê wî jî şînkatî bîtin. Evê dibêjinê kuriya pişîkê me got li cihekê Nîv hetaf, nîv ronahî bîtin. Ji dervey malê bête danan. Eger eve me bivêtin, bi şêwekê can xweşkok çêbibîtin. Eger me bivêt jî, me got danîne ber pencerkê, bes ber pencerkê jî wekî ji derve nabîtin. Li werzê havînê heker em bêsehkê nevî curê şînkatî, heş germatiya kap hês naketin. Yani li werzê havînê heker hat û ev şînkatiya min hebîtin, ez dan me ber sîberê bes ji derve bît. Ev şînkatiya me got ji derve li ber sîberê bîtin. Li gel reşandina belga. Yani reşandina belga di werzê havînê de gelek afer e. Vika vê li werzê zivistanê bi hîç rengekî em neşîn şînkatiyê di xwe nav malê de avê lê bikin. Avdana van curê şînkatiya jî vî şînkatî me got dê sehkeynê hindî teratî tê de hebîtin ez van curê şînkatiya av nadim. Eyn werzê zivistanê avdan em şên bêjîn 80 sedê dê berev kêmatiyê veçîtin. 80 sedê av dê berev kêmetê veçîtin bo avdana curên gula. Her şînkatiyeke te hebîtin. Hîç rengekî çi nabîtin tu belgê tu pireşînî Bijî dê belga paqij kem an dê avê lê kem. Belkî patekî bêne paqijkirin bê av. Ev curê şînkatî ew ê dibêjinê zêl qet an ku kuriya pişîkê şînkatiyekê can e, şînkatiyekê boş e. Heker me hebît nav malê de em şên boştir lê bibêtin ku li nik me mawê salekê pelîn şînkatiyekê boş bi me jê derkevîtin. Ev şînkatiye jî me got du corê tu yê teyn. Corekê heyb qedarê 45 sentîma ev tayê tu dirêj bin, corek jî heyb qedarê 15 sentîma dirêj bît. Şînkatiyet diristahî heker em bên bêjîm diristahî li cihekê nîv sîber nîv hetaf dê hête xwe dan kirin. An ku spêdê heta nîvro bila hetaf lê bidetin. Ji nîvro wê ve heta êvarî em şên bêjîm bila sîber lê bîtin. An bi eksa van mirov şê dan te cihekî ku ev şînkatiya li nik me bimînîtin û bijîtin. Şînkatiye ciwan e rastî bi nav malê de mirov bi xwedan biketin bo dan te nêzîkî pencere. Dabîne ser zêdekirina wî zêdekirina wî jî gelek ya sanehiye ez barim êk rik dê te zêdekirin nikmel vêrikê ew jî pirêka jêk vekirinê dalverêke sehkeynê kanê em dê çawa şên evî corê şînkatî jêk vekin. Demê ez evî şînkatî derê dixim, vêtin ez remla wî bînim xirekê jê vekem ku ev zanim ez evî şînkatî birîndar nakim. El vêrêkê sehkeynê dê ê çilêkeyn dê jêk vekeyn anku tefsîx jêk vekirin a vî şêwey. Yanî şînka şînkatiyek me hebîtin em şîn bikeyne du, sê û çar û pênc evan corê şînkatiya di nav malê de zêde keyn. Li werzê biharê jî ev şînkatiya me ji bî kî em bîjne hecî kirin gula ev corê şînkatî li werzê biharê guleka spiya hîr detin bes caniya evî şînkatî diristahî em şên bêjin ya keskatiya wî de. Yanî keskatiyekê can e tê te xudan kirin me got. Kîmya kirina evî corê şînkatî jî her 15 roja carekê bête kîmya kirin werzê biharê heta bîte werzê payîzê de destê bi geşe bin û xwe biketin û destê bi hêzê biketin û quwetê biketin û bilind bibîtin caniyekê bidete nav malet me de. Li vêrê kesekene eke me kirine du li vêrê ke hindî remlaka sivik hebîtin her corekê şînkatî me hebî dehejî ketin. Yani li vêrê ke eve wek axê ye. Axe hindek pitmûsit nav de hey bes yê kêm. Li vêrê ke em şên me ke me bivêtin em şînkatî quwettir bêxîn. Pitir ku em me bivêtin quwetê biketin xemlekit. Em de înîn pitmûsî. Pitmûs gelekê fere bû hemî corê şînkatiya. Ev pitmûse ji gelek keristatê te kar înan bû corên şînkatiya û corên baxçên mala em şên kar bînîn. Em şên li werzê payîzê an ku li vî werzê salê de heke me şînkatî hebin nav malê de em şên bînîn. Ewsa pavîne binê evan corê şînkatiya û go germatiyekê bo rihên van corê şînkatiya jî peyda bikete. Her wisa bo demê em tê şînkatiyê xwe av den werzê havînê ev e avê mawekê dirêj tiltet nav xwe da. Her wisa bo karekê diyê fetir ku qafkî sivik diketin. Yanî qafik çendê mezin bîtin ez barem heke tu bî pitmûsî bikeye binê wî qafik dê yê sivik bîtin ne ku dê yê giran bît ku mif neşet ji cihekî raket dan te cihekê dî. Li vê rêkê heke em bên me ev e jêk vekirin me got bila cihê wî bara pitirya wî pitmûs bîtin. Pitmûs qafkî sivik ketin û cihê şînkatî xweş ket. Vê rêkê dê vî şînkatî hîn keyne cihê wî de keyne qafkekê biçîk de me got mawê mawekê kurt ne mawekê dirêj ku em zanîn evî şînkatî xwe li nik me girt û dirist bû. Dê veguhêzîn êkê evî jî Bo êkê mastir bîtin da şînkatînlik me dirist derkevîtin. Eve geleka fere virêkê demê em beyn şînkatî bi çînîn li cihekî qafkekî da me got şînkatî her car vêtim kefte eti nîveka qafkî da da caniyekê bidetin û xemlekê bidetin da şînkatînlik me kirêtine derkevît. Li virêkê heker hat û min şînkatî dana rixekê qafkî Ez barim dê kirêt bîtin caniyê nadetin. Demê tu tê pitmûsî jî dikê li verê kê bêtin wek givaşnek bo bête kirin da hewa eb nav rihên evî şînkatî venekevî tu şînkatî lig me pîç neketin. Anku pîç pîçe em dişên pitmûsî keynê wek givaştinekê bû keyn. Avî şêwey ey şînkatî dil şînkatiyeke dî bû me ji derket yê ciwan Yê paqiş em şeyn gelek cara van co nişînkatiya wisa vî şêwey et nav malê da zêde keyn da hejê kerim gulabşên pitir mifay bi xweş gulêt xwe werbigirin. Ev careka dî em dê çêkeyne ve dê seh keynê. Bes li verêkî gelek cara jî em bêjîn em bêjîn qafik gelek carayê teyn binêtwa netkunin. Heker hat û ev qafke yê girtî bîtin ma wê ma wekî kurd de sehkeyê ev qafke de bi ev şînka de vî qafke de di beref rizînê veçitin ji ber ev ava zêde naderkevîtin lama vêtin berî her tiştekî em tekîdê ser bikeyn ku bizanîn ev qafke yê kune cihêt avê yê lê heyên ku ava zêde jî derkevîtin. Piştî hingê diînîn pitmûsê xwe keynê pitmûsî keynê û careka dî di beref şitleka dî veçîn. Dikeyne nav evî qafkî de. Bi mawekê kurt ku em zanîn di ya xwe girtî, piştî hingê dê veguhêzîn ji vî qafkî jî bo êkê mastir da pitir şitla bidetin û pitir caniyekê bidete nav malet me da û evî şêwey em şên çêbikeyn. Her verêkê şîna me şînkatiyekê hebî til verêkê me kirine du şînkatî. Heker me 4-5 şînkatiyek hebin em şîn zêde keyin her yek ji va dayîne cihekî ku her her êk cihekî em şîn bêjîn caniyekê bidetin û xemlekê bidetin. Ev bû şînkatiyê Zêl qet an ku kuriya pişîkê bi vî navî li devera me dihête niyasî lewma ev nave jî me gotinê te hecê kerên gulabşên pitir ev şînkatî bi niyasin. Pitir çavda çavê xwe bidene van corê şînkatiya di nav malê de. Li vê rêkê heker hat min eve her duke min çêkirim diristayî min dane. Ez dê ekser înim av dem û dê çavdanaka baş bikem ku ev zam dê de me cihekî li wî cihî bijîtin û piştî hingê careka dî dê ji vî qafkî îlme derê veguhêzim bo êkê mastir da pitir tevsîxê biketin û şitla ji binê xwe ve bidetin û ev şînkatiye xemleka dî biketin û ciwaniyeka dî bidete me. Belê bîne nêja xuştivê baxçet mala da el vî werzê salê gelek corên gulayê tên gelek rengên gulayê tên ter xelekekê da em şên ku gulekê bi denya yasîn ya baxçê malê bîtin. Ev rêke jî me ji gulên ciwanên seyb rastî me hebû ev hilbijartî ku di bêjnê gula bîtonya. Gelek hejîkerê gula me ye heyp rastî hej vê corê gulê diket. Xelkek me ye hej vê corê gulê diketin. Ji ber ciwaniya evî corê gulê û gulên wê yên ciwaniyê seyb. Li vê rêke bê sehkeynê ev corê gulê ew bêjnê bîtonya. Yani bîtonya Bi rastî heku dibêjin ji gulên seyrê ciwanê nazik dihête hejmartin. Bîtonya yeke ji gulên werzên her çar werzên salê kesk. Heker em bi şêweyeke dirist bi xwe dan bikeyn nav baxçê malê de. Li gelek mala li gelek ciha demê gula xwe pîşt ketin an bîte werzê bihar an bîte werzê havînê payîzê tendîş qafkê îna derê an hedê ji baxçê malê îna derê û guleka dî îna li cihê wê çand. Li vêrê ke em dibêjin heşêkerin gula gula bîtûnya êke ji gulên daîmî li ser bina xwe dimînît an ku her çarwerzî li ser bina xwe dimînîtin pîş nabîtin. Bes li vêrê ke demê ez têm ez dizanim ji gulê tu yê berev pîşbûnê ve çin tayê tu hindeke zer bûn vêt ez kezaxtinekê bo bikim. Ev kezaxtine dê hesib ke em pişên bêjîn dê evê corê gulê nîkete ve. Çawa me dareka meywe li mal hebîtin li werzê biharê em dê kezêxîn Dê dara me nîbîte ve. Eyn em şên bêjîn ev curên gula jî bi vî şêweyî ne. Bîtonya du rengê di gulê wê yê teyîn. Eve êk ji wan renga ye ew ê dibêjinê gula qetmar anku gula wê ya tijî li verêkê bên sehkeyînê ji gulên tijiye. Li verêkê gula tijiye. Gula diya bîtonya ev vî şêweyê em şên bêjîn ev nîveke hemî pêve nîne. Bes guleka xalî ye. Bîtonya li baxçe malê demê tête çandin heke baştirîn cihê wê ku em şên bêjîn li ber hetavê bîtin gelek ciwan çêbît û gelek xemlekê diketin. Bes heker hat û min li cihekê di nav baxçe malê de li cihê sîber min çand ez bawerim çênabîtin. Ey heke bide jî gula dê gelek berev kêmbûnê vedetin û dê ya ne dirist bît diristayî kulê di xwe veketin. Lewma hindîke gulên werzên biharê ne, gulên werzên havînê ne, yê di ber hetavê ne. Demê em em tên bêjîn ev gule ya ber hetavê ye. Heker hat û ya ber hetavê bîtin, bizane ev curê gulê dê li nav baxçê malê dê ête çandin. Lewma gula bîtonya êke ji gulên seyr rastî di nav di nav baxçê malê de dihête çandin. Caniya evê gulê em şên çê bikeyn di nav baxçê malê de. Heker baxçê me yê berfireh bîtin em şên pîçekê em bînîn nabeyna metrekê heta du metra jî em şên bikeyne ev renge. Piştî wê du metrê dî em şên bikeyne rengekê dî. Piştî wê metreka dî em şên bikeyne rengekî. Yani dê ev curê bîtonyayê bi me li verêkê tensîqekê ixte baxçê malê. Gelek el baxçet mala me ya dîtî bi rastî. Ev bîtonya hatiye çandin. Dîfra helqi sebi anku devşêriyê bilindî hatiye çandin. Dîfê ra mînaya hatiye çandin. Dîfê ra pişîk anku panseyê hatiye çandin. Li vêrêkê ev baxçe rast e te gelek gul lê dayîn. Gelek gul beyan dikin bes li vêrêkê kerem bêsekinê gelek gul beyan jî nake. Anku gula bilind ya biçîk ya berzekirî. Ev xeletiye gelek li me peyda bîtin. Li van sala der hekerem bên li gul xanit me li duhikê bigerîn gelek rengên gulayê qezmî anku yê biçîkê derketîn. Yani em şên mifayê ji van wergirîn. Ev gula qezm ya biçîk bo wan baxçe bara pitiryan bo wa baxça baş e ev baxçet biçîk bin anku neyê mezin bîtin ku tensîqekê bêxtê caniyekê bêxtê şîna ez rabim 10 gulêt mezin bînim li baxçe malê bidem tayekê bilind bît tayek şikest bît tayek dê xirab bîtin tayek dê kefte nav hedîqê şnîka ez rabim bînim girê dem û zehmet bibem evan curên gulin evêt qezmî hiç zehmetek pê nebêtin bo nav baxçe malê bez dê şitla xwe çînî Dê çeke avdanê bûkey, cihê wê têr zibilkey, piştînkê gul bi xwedê gulê xwe de tûnû dê xemlekê ketin. Bes li virî ke tiştekê dî jî heye em gelek cara dibêjîn. Hejêkere gula hindekê teyn her nabeyna em şên bêjîn mitrekê mitreka a mitrekê 90 sentîma dê gulekê çînîtin. El vêrekê ev cihê hemî dê me bînte vala. Ihtimala hey em şên bêjîn 90 sedê an 70 sedê 80 sedê Hindek gul yê teyn ji binê xwe ve navedetin. Gelek care jî em bêjîn serê to biqusîne, bibire da ji tanişta ve vedet. Bes gulê eko hat û te serê wê qusan jî li virêke gulê hedekê hey xwe belave biketin. Bes nabeyna şitlê bo şitlê em bêjîn 25 sentîm bin. Di li virêke ev e di 10 sentîma êdin ev e jî 10 sentîma dê li virêkê di gulgehnê êkê li virêkê bi meçilêtin li virêkê ev remla di baxçe malê de beyan naketin. Demê ev remla di baxçe malê de heker hat û beyan nekir avdana vî baxçeyê jî diya kêmtir bîtin. Çikî heta lê nadetin ev remla binê wê zîka hişk naketin di li virêkê em mifayî bi xwe jî dikin ku avdanê jî kêmtir bikin. Ev corên gulê di bîtonya bi rastî nazik in jî. Em şên bi xudan keyn di nav qafka jî de bes li cihê nîv sîber nîv hetav bîtin. Em şên danîne balkona ser pencera em danîn bes di nav malê de çênabin. Ev e hemî ji derveyê malê dihêne xudan kirin. Kîmya kirina van corên gula heker hat û mekene di nav baxçe malê de. Li werzê biharê em di destê bi kîmya kirina van corên gula kên. Bes li vêrêkê kîmyakirin jî gelek cara me ya dîtî di sehkeynê hejî kerin gula destê xwe tijî kîmyakirin yê gula werkirin. Ev gule ev kîmya demê tu ê tu pêve dikey pêtiviye dîfra tu baş avdanaka baş a baş bo bikey. Heker hat tu avdanaka baş bo nekir ev kîmyayet ma wekê gelekê Kurda di sehkeynê gulêt me berev zerbûnê vebirin û berev pîçbûnê vebirin. Ev e gelek ya peyda bû li dev hejê kerin gula. Bara pitiriya wî demê tên li werzê havînê firîziyê malê kîmya dikin. Li remla baxçe malê de me got heker me pêtmos têkelê wî kirbîtin, me zibil têkelê wî kirbîtin. Ez bawerim ev curên şînkatiya me hîn nav baxçe malê de dê bi hêz kevin û bi quwet kevin û xemlekê detin. Bîtonya bi rêka tovî dihête zêdekirin. Li vêrêkê heker hat û ev gula xwe pîç kir. Ev gule pîç kir. Di li vêrêkê wekî nûkekê pêve êtin. Ev dintke ya nûkê dê hiş bîtin. Bi keskatî naçibî tu jê ve bikey. Keskatî naçibî tu jê ve bikey. Vê tovê wê diristahî bi gehîtin şnîka ez jê ve bikem. Heker hat û min jê vekir ew ê dinkê wekî me got nûkê ye dê jê vekem dê rakem dê sehkemê ji 50 heta 80 dinkê tovyet nav dahîn. 50 heta 80 dinkê tovyet nav dahîn. Li vêrêkê yanî gulekê heke ez tovekê gulekê bi tenê rakem em dê şên 40 50 heta guleka bi xwe sala paştir da jê zêde keyn. Ji li vêrêkê reng gelekê teyn. Rengê spiyê hey, sorê hey, pîvaziyê, morê hey. Yani bigire ji 13 heta 15 rengê vê bîtonya ciwan li gulxaneyê teyn em şên ciwaniyekê bixîne baxçê malê, xemlekê bixîne baxçê malê. Bîtonya pirêka çeqa jî dihête zidekirinê. Bes çeqê tu em şên bijîn piçekê bi zehmetin bi hecê kirin. Gula pirêka tovî gelekê bi sanehîtir e û xweştir e û siviktir e ku mirov jêtin di nav baxçê malê de biçînî tu zêde ketin. Berê bînên hêja xweştivî Bîtonya êk ji wan gulên ciwan e bi rastî di nav baxçê malê de dihête çandin û xemleke têxte baxçê malê me û em hez keyn evan curên gulê tosayê ciwanê nazik baxçê malê xwe pê bixemlînin ciwan bikeyn. Û xemlekê bidem bo werzê biharê ku baxçê malê mirovî jî bo werzê biharê yê ciwan û nazik bîtin. Belê heşekerên gula piştî me kuriya pişîkê bo hewe daye niyasîn û me gula bîtonya jî bo hewe evrike daye niyasîn. Li vê rêkê em deyîne dumahîka bernameyê xwe. Ev rêke jî bernameyê Şangul hêvîdar im heba mifayekê baş bi xwe ji van her du gula wergir bîtin û bi xatira hewe û xwe dilgel me heniya bikin.